Kulînên siyasî û civakiya Amedê û Weqfa Henry Bol Stiftungi li Amedê konferanseka bi navê Şerî berbiaştiyê ve ji pêvçûnê berbiçareseriyê ve pêk anî. Ji bo destpêkê Dr. İsmail Beşikçi axivî û wî got piştî şerê di duyê cîhanê welatên Ewropayê, Ingilîzistan û Fransayê û welatên cîranên Kurdistanê welatên Îran û Tirkiyeyê berjewendiyên xwe li ser parçebûna Kurdistanê danîne û ji wê rojê pê ve civakeka li dijî Kurdan çêdikin. Çözüm dendiği zaman, yani Kürt sorunu, Kürdistan sorunu çözümü dendiği zaman Beşikçî got divê ya kêm Kurd ji Tirkiye otonomiyê bixwazin û divê gerîla nedestçekan berdin lêbelê divê ew bibin hêza parastinê ya Kurdistana Otonomîk ya li Tirkiyeyê. Dr. Beşikçî diyar kir heke Kurdistan bi navê xwe dagîrkiriya welatekê ji bûya, dagîrkirîbûn jî statûyeke sînorê wê diyar e û nasnameyeka wê heye. Lê Kurdistan bê nasname û bê sînor e. Ji bo xebatên bi vî rengî birêvebirên Weqfa İsmail Beşikçî û Enstitûya Lêkolînên Siyasî û Civakiya Amedê ji war TV'ye re gotin. Mamoste Beşikçî jî got hetanha nîzama navneteviya li dij Kurda divê bêrexnekirin û armanca Weqfa me ev e ku di navnetevî de vî ew ê karê îlmî li rê û rêbazê îlmî eger pirsa Kurdî bê çareserkirinê divê Kurd welatê xwe da desthilatdar bibin. Çareserî ew e wek dixuye nîzama navnetewî û van dewletê dor ku Kurdistanê dagir kirine dixwazin dîsa jî pirsa Kurda awakî cuda çareser bikin. Armanca konferansê de esasa xwe de ev e ku em ev di salê hevdîtinekî di navê dibêjin PKK û dewleta Tirk tehdît me û di salê bi rastî jî gavên pirûpirzê de nahasin navekirin. Diyarek ku tengasiye hene. Me xwe ez dibêjim civata sivîl jî bikare beşdarê vê nîqaşiyê bibe û qene be dibêjim li gorî tecrübeya cîhanê hin ez dibêjim perspektîfê nû ji bo aktoran veke. Armanca esasiye ev bû. Murat Bayram, War TV, Amed.